Silav roj baş temaşevanên hêja di bernama cîhan de mîvanê me endamê desteya serokatiya PYD'ê ji Rojavayê Kurdistanê Salih Müslim heye. Em ê behsa meseleyên Rojavayê Kurdistanê bikin, tekîliya bi rêveberiya nû ya Şamê re, her wiha dîplomasiya Kurdan yan jî dîplomasiya rêveberiya xweser di kîjan astê de ye, Amerîka, welatên Ewropayê diçin tên ka û her wiha diyaloga bi welatên Ereb re ev hemî mijarê me ne em ê ji Salih Müslim bipirsin. Eger amade be mamoste merheba bi xêratî. Merheba silav û rêz ji bo temaşevanên Gelek spas dikim ji bo tevlîbûna we. Gelek mijar hene temaşevanê me mereq dikin. Ya herî muhîm jî ew civîna meşhûr ku sê çar roj beriya niha li Rojavayê Kurdistanê pêk hat, rêvebiriya xweser, MSD, QSD li hev civiyan, bi hev şêwirîn. Em nebêjin biryar, lê belê encamek derket, ew encam gelek hate nîqaşkirin. Rastiya van encaman çi ye? Weke mînak tevlîbûna QSD'ê ya nava artêşa nû ya Sûriyê, her wiha dawetkirina Colanê ya ji bo Rojavayê Kurdistanê û wekî din dawetkirina sazî û dezgehên Sûriyê ji bo werin li Rojavayê Kurdistanê bi cih bibin. Li ser van mijarên di rojevê de fikra we çi ye? Agahiyên li ber destê we çi ne? Ji kerema xwe re eger bikaribin me ronî bikin. Belê, Yani weko gelê me jî dişopîne û her kesê ku bi Sûriyê re têkildar e dişopîne. Rewşê Sûriyê aloz e, her kes dişopîne. Û aktorê hene ku di Sûriyê de jî hene îro du alî hene. Aliyek jî rêvebirê ku hatî Şamê ye û alî din jî ê Hêzên Sûriya Demokratîk yan jî rêvebiriya xweser bi tevî saziyê xwe û pêkhatiyên xwe û erêna ew jî aliyekî dîn e yanî du alî ne. Tevî derveyî hêzê hana ji derve ku dixwazin bandorê lê bikin ê ku dixwazin her yek bi alîkî de bikişînin her kesek jî dixwaze bandoreke bi hawakî bike. Îro gotin gelekî çêbûn. Wek ku hûn zanin agahî hana tevlihev ê hana ku dixwazin reş bikin, tarî bikin û dixwazin we pêvajoye bi goreyê xwe rê bidin bi alî xwe de bikişînin ew jî hene. Bi taybetî jî alî ê hana ku vê pêvajoyê naecibîn yan jî pê tesîr bûne. Ji ber wê ew jî gelekî spekulasyon çêkirin. Yani propaganda û antîpropaganda gelek hate kirin. Û tedî hevdîtin jî berê çêbûn. Hevdîtinê ê Berêz Mezlûm Ebdî bi nêvî rêvebiriyê xweser û bi nêvî Qesedê bû ku çawa bû çû bi Colanî re rûnişt li Şamê rûnişt du saetan zêdetir dirêj kir û di pê re jî hevdîtin qut nebûn yanî goreyê agahî ku digihîştine me. Piranî xwe li ser aliyê eskerî bûn, aliyê leşkerî bûn. Ji ber ême jî ji destpêkê de wek hûn zanin ku we guhertina çêbû çênebû ji aliyekî de jî ême şer berdewam e. Lêlê Tişrîne û Lêlê Qereqozax. Îcar rewş gelekî aloz e û tevlihev e. Ji ber wê ew tiştekî zalalî pêgerek bû. Zalalî hana ku girîng e ku hatî jî wek ku me gotî ey hana ku ji alî me ve pê re eleqedar in. Yanî muxatab kî digirin ey pir pir QSD digirin e, Hêzên Sûriya Demokratîk. Wana digirin e, wana dixwazin muxatab bigirin. Wana pir li ser wî alî disekîne. Ji ber yanî tiştê ku Dixewin em nebêjin ê rêvebirê Colanê yan jî ê Şamê. Hinek hêzên dîn hene, taybetî yan ku me re şer dikin. Dixwazin vê derê pêkhatên ku hatî yan jî rêvebirê xweser bê parastin bêrînin. Ê ku diparêze kî ye? Hêzên Sûriya Demokratîk e. Ji ber vê ew jî kirine mijarekê, tevê dibin, tevê nabin, na Lazim e teslîm bibin, hinek divê teslîm nebin, ê me jî teslîmbûnê qebûl nakin, ji ber wê wî gelekî alozî hebû. Yan mesele gelekî zelal bû ji destpêkê de, ne ji niha de jî, ji 2011 de jî ê me wek li vê dere dixwaze wê demê wek partî PYD, di pê wê re rêvebirî, di pê re hêzên Sûriye Demokratîk, yanî ku çi sazî û dezgehê me hene ji gişkî tim awîne rê, em parçek ji Sûriyê ne. Di hundirê Sûriyê de em çareserî dixwazin, demokrasiyê dixwazin, azadiyê pêkhatiyan dixwazin. Eyan va tişta nabin û heta niha jî va nehatiye guhertine. Her kesek dixwaze bi aliyekî de bikişîne. Ji te parçe dixwazin parçe bin. Hinek dibê dixwazin Sûriyê gişkî bi dest xwe xin. Her hinek tiştekî dibêjine. Ji bo va tiştana gişkî zelal bikin jî hersê alî ê hana ku pê re eleqedar in. Yanî yek jî rêveberiya û ji alî dîn de jî ê hêzên parastinê, hêzên Sûriya Demokratîk. Wana gişkî mehane carna li hev di rûdinin, bi hev diçêwirin, çi bikin çi nekin yanî rojane wek li her welatan gişkî ew jî bi alîkî periyodîk li hev di rûdinin biryarê xwe distînin. We civînana ku em behs dikin ew jî di vê çerçoveyê de yanî çovîneke klasîk bû ku her sê alî li hev du rûniştibûn lê hema mijarê ku tê de hatî nîqaşkirin gelekî balkêş bûn. Yek ji wan jî yek ji wan jî yê ku te anî ziman û û xelk û gişkî li ser disekin ji te meseleyê Hêzên Sûriya Demokratîk e. Wana çi dixwazin, dixwazin çawa bibin. Alî dîn de jî hinek dibêjin ji ser vê derê neft heye, petrol heye, bidin nedin, ji alîkî de divê rêvebirî. Hinek her kesek tiştekî dibêje. Ji ber wî wî hinek zelalî ayîne ser. Yanî bi tevayî em karin bibêjin daxuyanî ana ku derketî rê pêşî vedike. Em bi kurtasî yanî em Sûrî ne, em parçebûnê Sûriyê naxwazin, em hêzeke ji Sûriyê ne, me Sûrî heta niha parastiye. Ji bo va tiştê hana ne ku li Sûriyê jî dibin bêguman bi çi hawî hatibin ama hîro rêvebiriya hatiye Şamê. Wê rêvebirî jî hîro yek muxatab e, ew jî Colanê ye. Em karin bi Colanê re rûnin û em dawet jî dikin ku were me ziyaret bike. Em karin her tiştî nîqaş bikin. Yanî vaya gişkî ji bo derî nîqaş e, ji bo derî hîwar e, derî diyalog e. Bi Şamê re bê vekirin û li ser jî bê sekandin. Va nuqtana hatine xuyakirin. Yanî em karin kurtasî vê bibêjin. Yanî daxuyanî di vê çerçoveyê de bû. Belê, bi qasî ku tê fehmkirin hem ji cîhana Ereb hem ji nava Sûriyê di derbarê rêveberiya xweser de pêşhikûmiyekê heye. Qismekî sûcbariyek jî heye. Ji bo pêşî li vana were girtin nava xwe de şêwirîne gihîştine hin encaman jî ev bi qismekî tê fehmkirin. Bi vî awayî bersiva wan pirsan jî hate dayîn mala te ava. Niha hêza bi tenê ku Rojavayê Kurdistanê rêveberiya xweser ji xwe re weke dijmin dibîne dewleta Tirkiyê ye. Rêveberê dewleta Tirkiyê Partiya AKP îro kongreya xwe heştan pêk anî. Min dixwest ez fikra we bigirim. Hûn li bendê ne ku di nava AKP'ê de guherîneke bingehîn çêbibe û ev yek jî bandor li temamê Tirkiyê bike û wisa bersiveke pozîtîf bide vê pêvajoya ku hê nav lê nehatiye kirin. Belê em texmîn dikin guhertin ne li wir tenê çêbe, guhertin tevayî çêbe. Yanî tiştê ku Rojhilatê Navîn dibin ku ferz dikin ew planlamayê ê ku yanî guhertin û programê hana ku Rojhilatê Navîn tê meşandin berê ji me gelek caran anîbû ziman di çerçeveyê ê avakirinê Rojhilatê Navîn gewre ê mezin de tê ye. Veya jî yanî em karin bibêjin ji 25 salan zêdetir e tê de li ser tê xebitandin e. Çi amadekarî hebûn, çi hazirî hebûn, çi nîqaş hebûn û hetanî komployê navnetewî li dijî Rêberê Gelê Kurd di vê çerçoveyê de hate çêkirin û di pê re jî me dî ku guhertin çûbûn. Lê hema vana giştî amadekarî bûn. Destpêkê yê felî Ku bê guhertin di salê çûnî mehê dewan de yanî ê ew e de ew salê berê yanî 2023 de di pêvajoyê a cotnahê ku Îsraîl û şer dest pê kirin hêzên radîkal dibe ji holê rabin. Yanî guhertinê ê bingehîn li Rojhilatê Navîn lazim e bibin. Hemas rabû, Hizbullah rabû, Libnan hate guhertin, Sûriyê li ser tê sekinandin e yanî Em karin bibêjin ew tewazinê ku li Rojhilatê Navîn hebû pişkî tê guhertine. Hem ji alî nifûz, ji alî bandorî û hetanî serdestî û hetanî yanî gelek tişt kê bêne guhertine. Va guhertina gişkî pê ve girêdayîne yanî ne Sûrî tene ye. Sûrî û derdorê Sûrî û Tirkî jî di nav de ye. Ji va guhertinê hana ku bûyî, yanî tiştê ku hate xuyakirin bi taybetî ji 2011 û şinda ku krîza Sûriyê dest pê kir, aloziyê Sûriyê dest pê kir heta nirê îro, Tirkî jî di nav de bû, Tirkiye jî pê re eleqedar bû. Tirkiye gelek siyasetê şaş meşandin. Siyasetê hana ku li dijî Rojhilatê Navîne gewre derdikeve. Yanî dixwest di hundirî we de projeyê xwe bimeşîne. Me Osmanlî nû ye, nizam ferebûne, meseleyê îslamê siyasî ye, gelek tiştê şaş kirin. Di encamê de Tirkî jî gihîşte astekê îro aloziyeke gelekî kûr jiyan dike. Çawa Rojhilatê Navîn gişkî tê guhertin bêguman Tirkî jî divê bê guhertin. Îca Tirkî ne amade bû ji vî hewî re. Yani Tirkî texmîn nedikir ku wanî be. Yanî bi wana fikrê wana be ku li ser mesela rayedarê Tirkî ku kanibin bi hêzê hana ku li vê derê li Sûrî neyê di Rojhilatê Navîn de dixwaze bira hêzên gewre bin wek Rûsya, wek Amerîka, wek Ewropa kanin kêfî xwe bimeşînin û her kes jî mihtacî wan e. Yanî pir texmînê ku dikirî jî şaş derketin. Ji ber wê wî Tirkî dike bê guhertina. Hera wî dike bê guhertina. Guhertina ku hêzên navnetewî û hêzên hûn behs dikin empozeyê Tirkiyê dikin çi ne mesela? Çi guhertîn hûn li bendê ne li Tirkiyê pêk were? Niha Tirkî çi were em nizanin bes tiştek sereke heye. Yanî Tirk ji ya ku ava bû wê de ji 1923 de heta niha tim pirsgirêkê Kurd ji xwe re pirsgirêka sereke didît û siyasetê xwe ê herêmî û ê navnetewî jî gişkî goreyî wê pîvanê dikir. Tinebûnê Kurdan. Kurd lazim e tune bin. Ku Kurd hebin lazim e Tirk tune bin. Bi vî hawî bo denklemê xwe li ser vî hawî çêkiribû, tewazinê xwe li ser vî hawî çêkiribû, siyasetê xwe jî gişkî têkişand. Lê hema tiştê ku hate xuyakirin vê alozî ku dest pê kirişin de ku Kurd xwanin cî xwe di rojê nî de di Rojhilatê Navîne gewre xwanin xwe cî bigirin. Yanê Kurd gihîştine astekê ku kes nikane derbas bike. Dixwaze bi dostanî bê bi dijminî bê her kes mecbûr e hesabê gelê Kurd bike. Yanê ji xwe re bifikirin wextê ku em dibên gelê Kurd Tirk em derdorê 50-60 milyon însan heye. Vaya gişkî bi Kanin bi hev re rabin, bi hev re rûnin, kanin bi hev re bandor bikin ku waya rabe di denklemê Rojhilatê Navîn keve, bêguman bandora xwe wê li ser pişkiyan hebe. Û îro jî Kurd derketine, şiyar bûne û têne jî. Yani eger birêz Salih Musî eger em pirsa xwe hinek vekirî bipirsim, Meriv dikare bibêje ku hêzên navnetewî zorê dane ser dewleta Tirkiyê ku siyaseta xwe a bingehîn a di derbarê Kurdan de êdî biguhere. Ev siyaset weke siyaseta înkar û îmhayê jî hate pênasekirin di dema xwe de. Belkî niha înkar bi dawî bibe lê belê hêzên navnetewî niha zorê didin ser dewleta Tirkiyê êdî di derheqê Kurdan de Deriyekî nû veke, siyaseta xwe biguherîne. Tiştê ku Semerû dikare bibêje. Bira em xwe şaş nekin. Yanî ne ku kesî hatib Tirkiyê re gotî yan tê wiha bikê yan tê wiha bikê. Lema tiştê ku divê meselan aborî îflas kir. Siyasetê îflas kir. Yeketî Ewropa dixwest ke endam bin nebû. Û ên NATOyê heta niha nikane Tirkiyê biparêze gihîştî astekê. Ji ber kesekî ku dijmanî pê re dike tune ne. Yanî dike guhertin çêbê. Va guhertina îro ku nebe nabe yan dike Tirkî hilweşe yan jî dike guhertinê çêbike. Va em nikarin bibêjin hêzekê li ser Tirkiyê ferz kiriye. Lê hema guhertin li Tirkî îro tê xwestin ku Tirkî ne vî tiştî yanî vê guhertinê hana ku pêwîst dike dem pêwîst dike ku neke wê çaxê wê Tirkî par weşe. Me ê hana ku dixwazin vê programê biguherin yan dixwazin tewr kêm Kurdan qebûl bikin ew jî vî hesabî dikin. Vî hesabî dikin. Kurd îro têne îro ew çi mana xwe çi ye? Derketinên Kurdan e ku ketine denklemê Rojhilatê Navîn. Mana xwe ew pîvana hene ku Tirkiye li ser radibû ji 1923 de îro tê guhertina. Ji Tirkî mecbûr in, mecbûr in bikin. Yanî ne ku kesekî pê re hatê didikê bikê. Derfet gişkî wî hawî dixwazin. Ewropa wî hawî dixwaze, êdîn dixwaze, êdîn dixwaze. Ne hêzeke tenê li ser Tirkan ferz bine ya Tirkî wiha bike ya wiha bike. Û heta di hundir de jî. Yanî di hundir de jî acizbûnê ku bûyî şerê anê ku bû 10 sal ne dike belkî kesî nekiriye. Wextê ku bi xwe îro re dibine bi xwe li hesabê xwe dinêrine ku bû divê bi trilyonan nizam çend trilyon dolar Me mesref kirî di vî şerî de kirî. Pekî yanî va pirsgirêkê Kurd e ku we înkar dikirî ji we re bûbû wek em dibêjin kuna reş. Her tiştî we dike dikê we tê de wan de dikir. Ya mecbûr e çareseriya ku re ji hindir de jî ye. Ne ji derve tenê de. Ji ber wî wî em dibêjin yanî va tibî pirsa te li ser meseleyê guhertinê ê kongre P AKP bû. Kongrê wan de jî wekî din jî yanî mecbûr in guhertina çêbikin, mecbûr in siyasetna biguherin, derfet werga ew dikin ku nekin wê bişkê. Yanî wê Tirkî bişkê, hilweşe, li kê derê bisekine jî em nizanin wê zirarê bi gişkiyan dê. Wê mecbûr in guhertina çêbikin. Hebûnê Tirka Kurdan qebûl bikin, bi hev re jiyanê hevbeş qebûl bikin yan jî bi hawakê bêguman ana jî keda xwe û rif û gefa xwe jî gişkî li ser çi ye? Qasî ku em kanibin em Tirka Kurdan bi tiştine hindik razî bikin. Yanî em tiştê ku ew dixwazin yan tiştê ku projê ewna tê fikirine em nekine kê lê em em qasî ku kanibin kêmtir pê kê yanî zirarê tewre kêm em kanibin xelas bi vî ewî difikirin. Di destpêka bernameyê de we behsa projeyekî berfireh ya 25 salî ya hêzên navnetewî kir. Di vê projeyê de cihê Kurdan çi ye? Hûn çawa dibînin? Belê cihê Kurdan yani niha ez karim Kurdasî vê bibêjim. Niha taybetî ême jî di salê 2011 aloziyê ku li Sûriyê dest pê kirî ême jî wek Kurdê ke derê Rojavayê Kurdistanê û hetanî pêkhatiyê bi me re jî me jî guhertin dixwest. Guhertinê demokrasî dixwest. Me hebûnê xwe di hindir çareserkirinê pirsgirêkê Kurd di dilê demokrasiyê de dixwest. Yanî em dibînin di nê tê guhertina kê bibe me dixwest bê guhertinê de em jî hebin. Lê hema planê wan ê esasî ku kirî û Tirk jî sedem bûn, dixwest vê guhertinê di Rojhilatê Navîne gewre de ku dikê were meydanê ku tê tune bin. Ew tiştê ku ji sedsala bîstan de mayî dixwest warga berdewam bike, Kurd tune bin. Lê hema wedî meselê berxwedana hacet nake em tekrar bin. Me çiqas berxweda meselê şerê ku me kirî, DAIŞ'ê ku me kirî, berxwedanê ku me kirî, Hişt ku pirsgirêkê Kurd ji meseleyê herêmî derkeve bibe meseleke navnetewî. Îcar ji ber wê hawî hêne niha gişkî qebûl dikin ku lazim mafê Kurdan hebe. Ema bi çi hawî hebe em jî em nizanin. Waya li ser têkoşînê me maye. Yanî tiştê ku 2015 de ku koalîsyonê navnetewî hat ku em dixwazin bi hev re şerê DAIŞ'ê bikin yan şerê terorîzmê bikin ji me re kêfxweşî bû. Ne ku ji bo me hatî û ne jî ku bi me banê kirî, ne ku me xwestî, bes ji ber ku me îspat kir em hene, em karin xwe biparêzin, em rêxistinkirî ne, wê çaxê ana mihtacî me bûn. Ji ji ber wê hewî, yanî Kurd ku bû meseleke navnetewî, gişkî pê re eleqedar bûn û çawa mecbûr in çareseriya kê jê re bûn, ji bo berjewendiyê xwe dikin. Û hetanî rê îro jî me dev jê berra nedaye. Yanî dîsa em wê proje xwe dimeşîne. Lê hema guhertinê hana ku di dawiyê de çêbibin belkî ewna bi hewakê dîn meselê ê ew ê kapîtalîstê dixwaze bi wekî kapîtalîzmê bê ji xwe em jî meselê gelan dixwazin gel biratê gelan aştî jiyanê hevbeş pêş kir. Yanî projeyê me ê dawî ji ev dê cuda ne. Lê hema heta merhelake em li hevdu dikin. Yani guhertin me xwe bi tiştê hana navnetewî guhertinê di Rojhilatê Navîn de me xwe pê re kire yek. Em jî dixwazin bêne guhertin. Gazincan sîstemê Tirkiyê dikin, em jî gazincan jê dikin. Rejîmê Sûriyê dikin, em jî gazincan jê dikin. Dixwazin demokrasî were, em jî dixwazin demokrasî were. Hema di encamê dawî de belkî projeyê me û ê hinekan nagê hevdu, lê hema heta merhelakê em kan were kar bikin. Em nayê di wê merhelê de ne. Birêz Salih Muslîm ew hêzên navnetewî ku hûn behs dikin bi wesîleya DAIŞ'ê be jî ji ber meseleyekî din be jî bi hêzên eskerî yên Kurdan re yan jî Rêveberiya Xweser re têkiliyekî danîn rast e. Lê qasê ku me şopand bi îsrar bi hêzên siyasî ê Kurdan re têkilî da nedanîn. Xwe dûr digirtin. Gelo Piştî ku rejîma Baas hilweşiya hikûmetekê nû li Şamê çêbû, têkiliyên siyasî jî hêdî hêdî dest pê kirine di navbera Rêveberiya Xweser û Amerîkayê de, Rêveberiya Xweser û welatên Ewropayê de têkiliyên siyasî ez behs dikim. Aliyê eskerî ve elbet tim têkilî hebû. Belê niha koalîsyonên navnetewî bi hev re Li hev dikir ku em bi hev re şerê DAIŞ'ê bikin, wê çaxê bi me re gotin ku em dixwazin bi hev re hevkarî bikin li hemberî DAIŞ'ê, em wekî hîn tiştekî ji me nexwazin. Lê me jî qebûl kir, ji ber wê çaxê belkî her kes jî di kêrê DAIŞ'ê li ser stî me bû, em kiribûne hedef û êrîş dikirin. Bêguman em jî çi derfetê ku werin em ê bixwazin jê fayde bikin. Ji ber wê wê me jî got erê tamam. Em karin bi hev re hevkarî bikin û me kir. 10 salan bi hev re me kar kir li dijî DAIŞ'ê, li dijî terorîzmê. Goya hem em bi pêş ketin, yanî gelekî faydeyê xwe li me hebû, hîç dika em jî tespît bin. Barê me sivik kir. Yanî mesela. Ême bê ku em Reqo rizgar bikin, Dêrezorê rizgar bikin, em li malê xwe ne rehet bûn. Me tenê rizgar bikira belkî em hewceyî 5 salan bikira. Lê hema wê çawa ku me bi hev re hevkarî kir bi hêzê koalîsyonê navnetewî re kir, me di 5 mehan de konî bi rizgar bikira. Ana xwe gelekî ked û xûnê me jî li me bû. Di wê fayde de yanî di va salan de û dayîn standinê bi hev re û têkoşînê ku me bi hev re meşandî hîşt ku bawerî di aliya me hev de çêbin. Yanî hem ê me û wan bawerî di nêv me de çêbibe hem jî ê wan jî bawerî bi wan bi me çêbibe ku me tişt nekirina. Wayê Amerîka ne li ser lêkê. Yani li ser çawa lêkê mesela niha îro em dibêjin gelek sibe heta êvara dibêjin işte hêzên koalîsyonê navnetewî dike ji Rojhilatê Navîn derkevin. Tehlîlê me em dinêrin neyê ku derkevin ji ber berjewendiyê xwe li Rojhilatê Navîn hene. Yani mecbûr in Rojhilatê Navîn hinek berjewendiyê xwe biparêzin. Û di pratîkê ku meşandî de heta na ê ana ku ji giyan bîtir xweşik bi hev re kanibe kar bikirin gelê Kurd e. Çi dixwaze bira li Başûr be, çi dixwaze bira li wê derê be. Ji ber wê ew em dibêjin ku Amerîka dike di siyasetê xwe de ew jî û hêzên ê hegemon jî ku bixwazin Rojhilatê Navîn berdin jê derkevin, we jî îmkan tune ne bikin. Dike jê berdin wê çaxê dibe dev ji Kurdan jî berdin. Na ku bixwazin bikin lazim e bi Kurdan re bawekî têkilî xwe bimînin. Yani bi pêş xîne. Ê bo jî çi gerek e? Ev meselê hem siyasetê jî hem diplomasiyê jî hem ew jî gerek e ku bi hev re bikin. Lê îcar mayê çi ye? Mayê bi tiştê ana kevn e ku li vê derê kirî. Yanî Tirkiye mesela di 1952 de bû endamê NATO. 1950 de heta na 70 sal derbas bû. 70 sal zêdetir bû. Di dirokê de nikarim bêjî dev ji endamtiyê berde. Lê hem em nêrin nakokî di nêvan de gelekî çêbûne. Ê Ewropa wer xwe sala giranê xwe dabûne ser Tirkiyê warga kiribûn. Ê dîn warga, ê dîn warga yanî ew têkiliyê hana ku li sed salî bi hev re hatî hûnandine çêkirine dirokê de neguhertin. Herkê ku Kurd xwe îspat bikin ku em kanin tiştekî bikin, em xwedî vî welatî ne, em xwedî vî erdî ne, gotinê me jî hene wê çaxê mecbûr in ji bo berjewendiyê xwe bi Kurdan re bidin bistînin. Ji ber wê hawî yanî dixwaze bira ê Sûriyê bin, dixwaze bira ê dîn bin, ê dîn bin mecbûr in bi wê berçav bigirin. Berçav bigirin hebûnê Kurdan jî qebûl bikin û sîstemê Kurdan jî qebûl bikin. Yani ji ber yani bi rastî sana proje ku me li vê derê bi pêş xistî rêveberê xweser bi pêş xistî ji bo Sûriyê gişkî gelekî baş e. Û roj bi roj herkê ku niha em bi ê dîn re têkiliyan datînin bi pêkhatiyên dîn re dixwaze bira Durzî bin, dixwaze bira Elewî bin, dixwaze bira İsmaîlî bin, dixwaze bira ê Horamê bin ku kî bin bira didin distînin proje me de ecêb bin divê ew proje we ji bo me jî divê. Mana xwe yani em îro pêşengî ji tiştekî re dikin. Ji sîstemê Sûriyê jî û ê dîn jî ku çi dibin rokekê ele vegerin li ser heqiyê bikin. Tiştê ku gel dike bikin. Yani mirahanê me li ser rastiyê me, rastiyê projeyê me, li ser sîstemê ku me çêkirî, li ser rêxistinê ku me gelê xwe kirî. Belkî di destpêkê de mesela xwestin tim dijmanên navbera Ereban û Kurdan de zêde bikin. Ama îro di encamê vê têkiliyê hana ku çêbûyî de îro em dinêrin ê tewre nêzik bi şerê ku li Tişrînê dibe, şerê ku li Qereqozaq dibe, her rojane şehîdê me hene. Rojane. Kî ne vana? Kurd in, Ereb in, ê ji Reqê ne, ê ji Dêrezorê ne, ê ji Kobanê ne, ê ji Qamişlo ne. Bi hev re şer dikin. Yani xûnê me tev dibî. Ê ve kê kê bawer dikir ku ê Ereb ji Dêrezorê were ji bo parastinê Kobanê li wê derê şer bike. Ji wê tiştê nî derdixine holê. Êna mirahanê me û ê me zêde ku em dibêjin hêviyê me di vî tiştî de hene. Ew yeketî ku heta na çêbûyî hevgirtinê însanan ê gelek ku hev digirin sîstemeke rêxistinkirî hêviyê me di wê de ne. Hêviyê me ne piştê xwe me nedayê derve yan hêzê derve. Belê. Dîsa jî mamoste hêvî heye ku di demên pêş me de mirov nûnertiya welatên Ewropayê yan jî ya Amerîkayê li Rojavayê Kurdistanê bibîne? Hêvî gelekî. Na têkil. Yani na wext belê berî çend sal destpêka we kesê pêşwazî ne. Dû re bi. Çêkirina yê dîplomasiyê yê civakî bi rê rêxistina sazî yê ne fermî me werqas têkilî çêkirina me hîro em dinerin hem ewana têne hem ê me jî darine wê derê. Dîca meselê nûnertî werê na wê tiştekî dî ne yanî na mesele ku me bi rejîmê Sûriyê re tişna lev dikir ez texmîn dikim vê her tişt bê guhertina. Yanî na gelek hene heta na asteng li pêşiyê ku kesek rêvebirî nas neke li wê derê. Rêvebirî nas neke wek tiştekî cuda nas bike. Lê ema ku bû parçeyek ji Sûriyê yanî na me werqasa têkoşînê ku me dayî me digot me nas bikin wek rikberê rejîmê. Yani wek rikberê rejîmê çawa nas dikirin meselan di salê 2012 de werqasa dewlet rûniştin ku em opozisyonê Sûriyê wek rêberê Sûriyê qebûl dikin yanî nûnerê Sûriyê qebûl dikin. Em dixwazin wê jî werga qebûl bikin me jî wek rikber qebûl bikin. Ema niha rejîmê bi xwe re ku em li hev dibikin û çawa em jî dibin û parçeyek ji vê sîstemê. TV me di vir de ne yanî ku em dibin çareseriyeke xweşik ku em karibin di nav hev de bikin wê çaxê hem ji bo Sûriyê jî gelekî fayde ye ji bo me jî gelekî fayde ye. Di nava welatên Ewropayê de welatê ku herî zêde di mesela Kurd de bi taybetî Rêveberiya Xweser de derdikeve pêş Fransa ye. Hûn bi çi ve girê didin vê helwesta pozîtîf ya Fransayê? Bele na Fransa rast e wek hûn dibêjin gelekî pêr e. Yanî Fransa ji berî gişkî ji ber ewna li Sûriyê hukm dikirin. Yani salê 1920an heta 1946an Fransa li wê derê hukm dikirin. Yani di bin sayê Fransa de bû. Sîstemê Sûriyê xweşik nas dike. Pêkhatiyên xwe jî nas dike û hetanê di wesîqê ê serxwebûnê ê Sûriyê de ku pê re îmze kirin di 1946an de zimanê duyemîn de dir Sûriyê de dîsa Fransî bû û têkilî ji wê çaxê de ji Fransa qut nebûn. Yani wek manda xwe qebûl dike heta niha. Têkiliyê Fransa ji dewletê hana ku berê tê de bûn û şinda jê kişiyane têkiliyê xwe jê qut nekirin. Yani dewletê frankofonî dibêjin. Û dewletê wargan jê qut nekirin û yek ji wan jî Sûriye bêguman yani hem Lubnan hem Sûriye di bin hukûmdarê Fransa de bûn. Ji ber wê wî jî têkiliyê xwe pê re zêde ne. Ji cudayî wî hawî Kurdan xweşik nas dikin. Yani ê Fransî têkilî xwe bi Kurdan re gelek saziyê Kurdan bi wê derê hene, gelek hewê Kurdan hene. Yani hem dişopînin hem jî nas dikin. Ji berjewendiyê xwe jî di naskirinê Kurdan de dibînin. Û ji xwe welatekî Ewropayê azad e, Kurd jî ji vê meselê hez dikin. Têkilî ser vî esasî pêş dikevin. Yani kesî hîn nas nedikir, hûn radibê serokê Fransa radibê kesên Kurd li wê derê pêşwazî dike, YPG, YPC, PYD hatî pêşwazî kirin li wê derê berêz Hollande pêşwazî kirin pê re ew yanî pê re têkildar dixwazin di nav gelan de tu dijmanê xwe tune ne û hetanî meselen berî wî awî Fransa Mitterrand meselen ew hevjînê wî ji meselê Kurdan dixwaze ji başûr be dixwaze li ew be. Yanî têkiliyeke dîrokî heye bi Kurdan re bi gelê Kurd re heye. Bi sebî wê wî re didin distînî. Têkiliya Rêveberiya Xweser bi welatên Ereb re çawa ye, bi taybetî Misir, Erebîstana Siûdî? Bele, niha yani ji alî çandî de dîrokî de Ereb gelekî nêzîkî gelê Kurd in. Yani ji alî dixwaze bira dîndariyê de be, ji alî dîrokê hana jiyanê hevbeşa ku bi hev re kirî, zemanê Eyûbiyan di berî Eyûbiyan hetanî ew yanî tim bi hev re bûne. Ew nakokî zêde dervayî têkilî ku Sedam Husên Kurd şer jê kirin û Enfal çê kirin û ew kirin, wekî dîn Ereban kesî ew dijmanî hana zêde ê netewî bi Kurdan re nakişand û qebûl dikirin jî. Yani hem li Sûriyê hem li derê dîn. Li hema ku mesele dibû berjewendî yani Tirkî pir li hember derdiket. Yani meselen tê bîrê min ez salê 1964an wa çaxan heta 1957an jî Sûriyê di bin tehdîdê de bû ji bo meseleyê Kurdî bû pirê xwe. Wê çawa te dî Paktê ê Bexdadê hebû dixwestin têkin erêna. Paktê Bexdadê ji bo dijberî Kurdan hatibû avakirin. Wê çaxê de. Hem dextê xwe li ser Kurdê Başûr jî hebû, li ser ê Rojava jî hebû, ê Sûriyê jî hebû. Yanî hinek Erebê hene ku di bin bandorê Tirkiyê de, di berjewendiyê de, di bin tehdîdê Tirkiyê de mecbûr in xwe ji Kurdan dûr dixistin. Yek ji wan jî Sûriyê bû. Yanî Sûriyê tim herkê ku ew dibûn bi hev re Tirkiyê dixwestin yanî dext lê dikirin heqê Kurdan mednekî, Kurdan nas mekin, ew mekin. Yanî di bin bandorê Erebê hene ku dijmanî Kurdan re dikirin jî di bin bandorê Tirkan de dikirin. Tirkan tevî bi hawakî dîn dixwest bidine xuyakirin yanî taybetî jî wê çayê ku radibin ê bînê AKP yanî Erdogan dixwazin xwe bi xelîfeyên misilmanan kin xwestin di rê dîn re zirarê bi Kurdan digînin û wêya jî hebû. Dema wekî din Ereban dijmanê xwe bi Kurdan re tune. Li ser vî esasî ji destpêkê de jî yanî meselen yek ji we ça aloziya Sûriyê dest pê kir em jî di nav saziyekê de bûn ê Heyet Tensîq ê Wetanî. Me xwest ku pirsgirêkê Sûriyê here komkarê Ereban. Yanî me xwest Ereban şûnê ku dest Tirkiyê û kesê dîn keve me xwest li we dere çareser be. Yanî me jî ti caran xwe bi dûr nexist. Ji ber vî hawî yanî têkiliyê me hem ê dîrokî Ereb dijmanê Kurdan nakin û hem jî gelek tiştê ku em hev re bikin hene. Yanî dixwaze bire di Sûriyê de be, di Iraqê de be cihê ku jiyana me bi Ereban re heye tim ew hebe yanî hezkirinek hebe, têkiliyeke dîrokî hebe. Ji ber ser wê esasî jî meselan dayînstandinê me bi welatê Ereban ê dîn re dixwaze ê Ereban e tewre Misir Têkilê me jê qut nebû. Me tim hewl dan ku em berfireh bikin. Lê ema tevî ji bo ku zirarê negihîne rejîmê, ji wana dijî rejîmê Şamê ne, ew ne. Ji ber wê ew tiştine beredar nedikirin. Bi Erebistanê re werga, bi Îmaratan re werga, bi dewletê dîn re werga. Yanî hesasiyetê xwe li hember me tune bû. Bandorê ku li hember me ê hano ku xwe nedihîştin zêde nêzîkî me bikin, yan di bin bandorê Tirkiyê de bûn yan jî di bin bandorê rejîmê Sûriyê de bûn. Ji welatekî Ereban e, rejîmê Ereban diçû digot wana parçebûnê dixwazin. Wana dixwazin welatê me parçe bikin, em dixwazin Sûriyê xera bikin. Ji ber wê ji bo xatir rejîmê ji me dûr diketin. Yan wekî din têkilê me Ne xerab bûn yanî hezkirineke û tepkî hane li hember me tune bû li hember Kurdan. Berî ku basa mijara diyaloga Kurd û Kurd bikim dixwazim helwesta Rûsyayê jî ji we bipirsim. Rûsya herkes dizane ku bandora zêde bû li ser Sûriyê. Bi taybetî Serokwezîrê wan ê derve Lavrov pir fayda Kurdan nedixwest. Di daxuyaniyê wî de diyar bû. Piştî ku Esad çû piştî vê dewra nû gelo helwesta Lavrov yan jî ya Rûsyayê guherî li hember we gelo? Bele na yani bi vê çûne na ema ê Rûsya ez dixwazim vê bêjim. Ê Rûsya yek ji aliyên hana ku ji 2012 de têkilî me pê re hebû. Yani çûn hatinê me hebû, meselê me hebû û Rûsya jî meselê Kurdan ne dûr e. Yani dixwaze hîn meselê Mahabadê jî ew Kurdistan e û meselê berî wê jî. Yani wê çawa ku em îro ji xwe me me bi wan re got me wê me ku em dixwazin arşîvê xwe Kurdan e dîrokî binin em tên arşîvê we dinêrin. Her tişt li ser me tê de heye. Yani hem lêkolîna me hem de jiyanê hevbeş gelek tişt hene. Lê mixabin o tiştê ku bûyî bi rastî taybetî yanî Rûsya ji 2000 de ya hetanî berî wê û şinda jî bi awakî pir pragmatî dike li dijî gelê. Pragmatî yanî çi ji min re ji min re hebe ez ê bikim tune be ez nakim bi vî awî lê dinêrim. Û di salê 2012 de jî wek ku manî ziman çûn hatinê me berî gişkan bi wan re çêbû, Rûsan re çêbû. Ez 2015 de wê çawa ku hatin ketine Sûriyê me wê çaxê jî dîsa ji wan re got hûn hatine ven derê hûn û rejîmê hûn dostê hev din e hûn kanin gelek tiştan bikin û soz jî dane me got temam em niha bi xwe li vê derê ne em kanin ji we re ew bikin. Lê mixabin di pê re jî çiqas hewldanê me çêbûn tim bi awayekî pragmatîk lê nêrin. Yani heta niha jî têkiliyê me hene. Em dîsa jî darin tên. Kesên me jî hene, însanê me jî pêşwazî dikin û heta na ewna bi xwe jî li vê derê ne. Yani mesela li Qamişlo ve balafirgehê Qaim Qamişlo bi rejîmê re wê çawa kabûn heta 49 salan ew îmze kiribûn. Ku kanibin li wê derê bimînin. Yanî wargeheke xwe çêkiribûn. Ê wargeha hîn heta niha hîn binatê wan tê de hene hîn jê derneketine. Yanî ne dûr in. Yanî em bi çavekî dijmanî lê nanêrine. Lê hema ew têkilê me hene û kamera wan bi hev re ew tiştê ku ji dest werine der û bikin jî tim bi hawakî pir pragmatîk hereket dikin. Têkilê me hene lê hema wek ku min gotî me li ser esasekî xweşik ava nekiriye. Yanî me tiştine ku em rabin bi hev re kanibin bikin yan jî kanibin bi hev re gavine bavêjin em negihîştine wê dereceyê. Ka bi qasî çend deqeyan em vegerin nava cîhana hundirîn ya nava Kurdan, diyaloga Kurd û Kurd hatibû destpêkirin. Gelo niha di kîjan astê de ye, tekîliya Rêveberiya Xweser ya bi Başûrê Kurdistanê re çêwa ye? Belê niha meseleyê me Kurdan yanî bi rastî her kes gazincan dike. Meseleyê wala yekitî Kurd e, hevrêzî Kurd e, berê navayê jî çi hereketê me Kurdî hene, çi însanê me normal ê li mala xwe piştî jî hene, berê gişkî rastî bû yekitî Kurd. Di bawerê me de yekitî Kurdan çêbûye. Yanî yekitî Kurdan me ku te fêm kir çêbûye, berxwedana ku li Kobanê çêbûye, ji her çar alî Kurdistanê hatine kî. Ji Mehabad de hatine, ji Silêmaniyê de hatine, ji Serhedan de hatine, ji Amedê de hatine, Qamişlo, Efrîn. Yanî her kesekî di wê derê de hat û me Kobanê parast. Xwe jî serkeftineke gelekî mezin bû. Ji alî dîn de meselem pêşmergê ku hatî, gerîlayê ku hatî, yanî karekî hevbeş Tevayî Kurdan gihande hevdu. Ê me ji me re qenaetê me gelê Kurd yeketî xwe çêkirî, hewrêzî xwe jî çêkirî. Lê hema tiştê hana ku di nav me de ne partiyê siyasî ne. Partiyê siyasî herekî nêrîneke xwe dîne, herekî gotineke xwe dîne. Yanî milet wextê ku hinek bi me re dibêjin hûn Kurd nabine yek li ser partiyê siyasî dibêje, li ser gel nabêje. Di qenaetê min de ku here li Kurdê Mahabad bipirse yan jî li Kurdê Serhedê bipirse, berê gişkî ve jê re behsê Qamişlo û Kobanê bikin. Êdî ji ber wê ew yekitî Kurdan çêbûye. Ema partiyê me yê siyasî bi rastî yanî ez nizanim çi bibêjim lê bi rastî destê dijmin di nav me de ne. Yanî dijminê Kurdan bêlî ye ji xwe. Yanî çi kesî ku dixwaze welatekî parçe bike yan dixwaze gelekî parçe bike tu rabî nakokî di nav wan kî yan jî li ser esasê berjewendiyê yan li ser esasê girêdanê yan li ser esasekî tiştekî welîşka li serî me çêbûye. Ne ji niha de çêbûye ji 200 sal berê de tê me. Dîrokê me binêrin tê dîrokê me nas bike ku çawa tim bira ji birê dizîne. Cîran cîrên dizîne yanî tiştine wanî dijminê me li serî me kirî. Mixabin heta niha îro jî tê meşandine. Ji ji ber wê hawî ê me wek partiyê siyasî me va birînê Kurdan fêm kiribû û me ji destpêkê de jî hewldan kir. Yanî di serhildana Qamişlo de a 2004an de hîn çend meh derbas nebûn em ava bû. Ema ji wê çaxê de jî me bangewazî li partiyên me vê derê gişkî kir ku em bi hev re hereket bikin û rastî jî me kir. Hetanî dereca têkûyîna ew dev ji me bera di nêzîkî me nabin. Û di vê aloziyê de jî hîn bîtir. Yanî wek partî jî belkî daxuyaniya me bi hev re cara pêşî kanibû di mehê yanzdan di mehê pêncan 2011 de me li Hilêliyê bidî Partî me Kurdî ê Rojavayê Kurdistanê. Ê ku oyîna ser hevdu çêkirî gişkî em bûn me hereket kir. Lê mixabin di pê re jî pêçîne dîn ketine kê. Ana ji ber vê ewî. Yanî bi rastî jî em îro darina başûr jî darina derê dîn jî hem Kurdê me gişkî dilê xwe ji me re vekirîne em bi hev re ne. Bi hev re êşê me jî bi hev re kêfxweşiyê me jî bi hev re ye. Li ema partiyê siyasî tu nêrî hinekan xwe bi dûrî me dixin. Ê mixabin ew jî bi rastî astengiyan çêdikin. Ê başûr jî werga ê dîn jî werga. Yanî me texmîn dikir ku partiyên siyasî ji gişkî li kêlek me bisekinin. Werxasa meselen bi me re hate gotin partiyê me Kurdistanê ê başûr jî ê wekî dîn jî ji xwe dayîn standinê me jî bi her kesî re bû. Gelekan li ser me ferz kir ku em rabin bên wela filan partî dijmin e yan filan partî terorîst e yan ew e. Em me nekir, me qebûl nekir. Ti partiyek Kurdan nabe terorîst be. Em nikarin bên terorîst e. Û dijmin bûya wî jî nasekine. Dijmin bûya wî dixwaze ila tu şerê birayê xwe bikî. Yani vê nakokî di ortê te de çêdike. Ê heta niha hîn astengî çênebûne. Yanî mesela em giştî zanin ku saziya ke me navnetewî merceyek hebe, lêvegereke kurdî hebe ku ji bo van tiştê wanî de giştî kanibe çareserî bike, kanibe şêwirî bike, kane rê re bere me ke, kane programekê ji me re deyne. Lê hinek alîkan nêzikê nakin. Mesela Kongreke Netewî yê Kurdistanê hebe, her kes tê de beşdar be. Nakin. Em ban dikin, ê me jî gotinê me jî pir nêmeşandine. Lê ê me xwe kedê me hene û em amade ne jî ji her tiştî re. Yanî ji salê 2013 de belkî ana ji giyan bîtir ku me xwest li Hewlêrê rastî lêvegereke me çê bibe û me ked jî da û em ê tê de bûn jî. Lê hema di qenaetê me de pêşî derve ku ketinekê hinek aliyê me nehiştin ku em bibin her nesîr. Em hêvî dikin yanî va tiştê wana ku niha bûyî bûbe ders ji gelê Kurd gişt kira û em rokê berê kanibin li hevdir rûnin û biryarê xwe bi xwe bidin. Em di wê hêviyê de ne. Rê nehatiye girtin. Hêvî jî hene, keda me jî heye. Em hêvî dikin ku em kanibin encameke baş di va derfetê niha de. Çûyîna Fermandarê Qesedê ya Başûrê Kurdistanê, hevdîtina wî ya bi birêz Mesûd Barzanî re her wiha heyeta Îmraliyê derbasî Başûrê Kurdistanê bû, rêzekê hevdîtin pêkanî hem li Silêmaniyê hem li Hewlêrê. Vê yekê di nava civaka Kurd de elbet hêviyekî ava kir, sînerjiyekî ava kir, hewayekî pir pozîtîf çêkir. Weke gotina dawî yani deqeyekî me maye, Hêvî û bendaweriyê we ji PDK'ê ji YNK'ê çi ne? Pir baweyekî vekirî zelal. Bele ne ji PDK'ê û ji YNK'ê tene ji tevayî Kurdan em hêvî dikin ku dem hatî îna xwe li ser me ferz dike. Yanî îna dostê me jî gihiştine astekê Me re divê ku nebine yek em ji we hez nakin. Yanî îcar radibine şertan ser me datine ji bo yeketiyê me werqisa ku gihîştiye pêwîstiyeke dîrokî ye. Ê pekî em Kurd çi re xwe pişin de rakin? Çi dest me be em ê bikin. Yanî eceb e ew çûne kak Mezlûm ji bo kak Barzanî eceb ji kî çav de me dixwest ku va dîtina çêbibe. Gelê Kurd gişkî pê kêfxweş bû. Û em hêvî dikin em kanibin temam jî bikin. Lê hema em tiştê ku heyî em nizanin yanî bi rastî di paş perde de çi dibe. Lê em 100% zanin ku pêçî pê dilîzin e yan dixwazin dijmanê bikin ew bikin. Ew heyetê hana ku hatî da xuyakirin ku rêberê gelê Kurd meselan di Îmralê de ye dike biryarekê bistîne kane bibêje lê hema Ew xisetê wî ji ber e de ye jî. Kurane bi YNK neşêwire, bi PDK neşêwire, bi Rojava neşêwire, ranavê nabêje, reyê xwe nabêje. Yanî bi vî hawî em gişkî vayê zanin. Vayê jî mijara keyfxweşiyê ye. Yanî bi rastî em hêvî dikin va gavê ku werga hatiye avêtin dixwazî ji Kak Mesûd re, Kak Mesûd dîrokê em her kesek cî wî jî zanin, cî malbatê wan jî zanin, pêşengiyê ku ji hereketê re kirî em zanin. Û ê îro berêz Ocalan ji xwe ew jî xuya ye ku ciyê xwe çi ye. Îca êm Talebanî warga yanî bûne malê dîrokê. Em hêvî dikin ku em kanibin gişkî bi hev bikin. Ew kêmayê hana ku me berê jiyan kirî em rokê berê kanibin derbas bikin. We jî xwesteka gelê Kurd gişkî ye. Û ne gelê Kurd tenê jî dostê gelê Kurd her kesî ku ji Kurdan hez dike dixwaze me bi hev re bibîne. Em hêvî dikin ku em va Hêvî hana ku vê dawî çêbûn ew kêfxweşî ku li gelê Kurd ketî em wana vala dernexînin, em temam bikin vê meselê. Em di wê bawerê de ne. Baş e, gelek spas dikim ji bo tevlîbûna we we bawekî zelal bersiv da pirsên me. Salih Müslim endamê desteya serokatiya PYD'ê bi me re bû. Gelek spas. Ser çavan silav û rêz ji bo we careke din. Temaşevanê hêja bi hêviya rojên xweş azad. Dem baş.